Bazara Şemiyê yek ji bazirganiyên gelerî li Dirbêsiyê ye. Ev bazar li ser ya Hesekê li nirx navenda elektrîkê bi cî dibe ku gelek firoşkar alavên xwe yên cûrbecûr pêşkêş dikin ta ku bifiroşin û nirxê alavan di vê bazarê de arzantir ji nirxê wan di bazara fermî de ji ber ku firoşkar nekiriya dikana û nexokîtiyê didin. Mewadê me hîn ên Sûrî ne yanî wetenî ne. Piştî wilo tinde zêde ew ji ba xwe zêde dikin. Bi îtîbar dibê dolar biha bûye ji ber biha dikin bidahat. Wela piştî dî wilo tinde esarê me li gor wilo jî dîsa hîn baş in. Li gor esarê sûkê ana sûka me yê bazarê esarê baş e ne xirab e. Tehdayê li milet wilqa tinde yanî weke dikanê dî. Rewşa Sûrî tê de derbas dibe û rewşa herêma Kurdî bi taybet. Ji dorpêçandina gorê cîma Esed an komîtên tendirew bi ser vê herêmê pêk aniye. Ji alî aborî alozî û zehmetî bi ser neşteciyên vê herêmê pêk aniye. Wed'ê me yê sûka Xwedê zehmet bûyî hinekî, alem nemane, bi bîdaet biha bûyî. Yanî carê bîdaet mutewefir bû, niha biçikî kêm bûyî. Tiştên jê hebûn arzan bûn, niha alem tên bê biha ne wilo. Firoşkar xuyanê kirin ku hemû peydeviyên ciyanê li herêma Kurdî peyda dibe. Lê bazirganiyên mezin di bazarê de alavan bi nirxekî buha difiroşin, ji ber ku ew nirxê alavên xwe bi nirxê dolar girê didin. Radgehekî buha ne, rehm nemaye, şefeqe nemaye, gîş derdê wan pere ye, kes di kesî nafikire. A muhim derdê wan misleheta wan û perê teke bêrîka wan. Di derê kîliya bacana dikare bûyî edaf edaf. Taban giştik sebeba wê te nas kir ev ticarê me ne. Sebeb tune ji kes tune wan bisekinîne. Em hêvî dikin ji mesûlê ê mintîqê de ser es'ara bisekinin. Neştecî xuyanê kirin, got çavdarî li ser nirxê alavan di bazarê de tune ye û bazirganî ew nirxê alava buha dikin û ev yek pir ziyaniyê digihîne welatiyan di jiyana wan de û tê zanîn got derfetê kar li herêma Kurdî nema tê peydakirin. Û di berdewamiya nearamiya rewşa aborî li herêma Kurdî, hejmarek mezin ji gelê Kurd li Sûrî neçar man ku koçber bibin. Se'dû Nisîno, Orient News, Dirbêsiyê.